Peywendiyên di nêvbeyna Hewlêr û Bexdayê de bi taybetî jî rêkeftin yan jî dûrketina zêdetir pêşerojê de dê encam çi bin serencamên van civînên ku heta niha jî berdewam in ji bo ku Bexda bi her tiştekî razî be vê mijarê em ê zêdetir şirove bikin. Doktor Diyar Teyib endamê Civata Nerên Iraqê bi awayekî rastexweş Duhokê digel me de. Doktor ev demê te baş. Dûriyanek niha bi taybetî jî em behsa Hewlêrê bikîn digel Bexdayê heye girêdayî asayîkirina peywendiyan girêdayî rêkeftin û nerêkeftinê. Niha hîn weke endamên Civata Nerên Iraqê ya li Bexdayê çi heye dijatiyeke temam beramberî Kurda heye hêzên siyasiyên Şîe û Sunne hev girtîne yan jî zexta Îranê li ser Şîe mezheban e di vî demî de ji ber vê yekê jî yanî teserufatên Bexda li beramberî herêmê wisa ne. Belê ez hez kem dest pê bikem ewilî navenda biryarê li Herêma Kurdistanê yanî bo me geleka giring e Herêma Kurdistanê pişêtin şilovekirineka dirist bo rewşa layenê siyasî yanî ku dem dem bo demî tête guherînê du ew fişarêt derekî û herêmatî û heta yê cîhanî jî li ser desthilatê li Bexda têne kirine yanî diristahî em şirovekên bo hindê ku em bişên di çawa pêhngava havêjîn. Ez dê bes nimûneke esasî bêjim babetê serekî ez bêjim heta ka Qubadî jî di mahî kir rîniştina wî nav perleman di behs lê kir. Arîşemeya serekî bîtin babetê madê 140 bît yanî heta nû ke bi diristahî sinorê Herêma Kurdistanê yan ew devera ku Herêm Kurdistanê bişêtin îdare û zalbûnê ser biket heta nû ke nediyar e. Hikûmetê Iraqê û encûmenê nîneran û ew madê hatîne danan bo madê 140 yanî hemî bi şanazî ve fexr ve behs li hindê dikin ku ew şiyane rêgiriyê li bicih înana vê madê bikin. Ji ber hindê jî eger tu sehkê wek stratejiyek nisbet Herêma Kurdistanê ev babete bîtin. Hemî gava babetê tlawekî yan jî badekêt biçîktir dê welê kendê erqelê ixnê da biçîk bibît da tu negihiye vê destkeftê esasî nisbetî me li gel Iraqê da. Ji ber hindê jî mirov şêt bas li hindê biket ku guhorîneka siyasî nuket nav hikmeta îtîhadî da li Bexda çêbûye. Berî nuket hikmetê Malikî berî nuke da biryarekê navendî jî ya merkezî hebû و heta radekî jî Malikî xudan desthilat bû. Ev guhorîne hêdî hêdî çêbû dema Ebadî hatiye ser desthilatê و dest pê kirî êdî maytêkirinê layenêt hizbî tê de çêbû êdî ew biryar şilepê wî derket û me dît çawa yanî babetê şerî digel Daiş de yanî bi rastî rolekê serekî nebû xelkekê dî hebû birêvedibir ew hêrişê hatiye kirinê li ser Herêma Kurdistanê yanî ta radekî Mirov zanî planekê yanî hem herêmatî hem dewletî jî destê wa tê de bû. Piştî hingê hikmeta dîv de hikmeta Adil Ebdulmehdî gelek hikmetek bi nîşanekî lawaz beramberî layenê siyasî bû. Heta peyva xwendina wezîra de eger bîra we bît hinde wezîr xwendin piştî hingê ji biradera re bû gotê bes e hema yekser rawesta. Û ev kartêkirine nûke jî Mistefa Kazimî diyar bû. Tesrîha wî ya dîmahîkê wextê gotî em li gel Herêma Kurdistanê me çi muşkîlet yasayî nîn bes bila biçin li gel layenê siyasî rê nexwarê û rêkeftinê çêbin. Yanî evet nav dewleta de nav hikimranê de gelek bi zehmet e tu bişê serederiyeka dirist li gel bikey. Ji ber hindê jî wesa diyar dibî bi rastî aloziyeka baş nav Bexda de heye û rêgir e beramber hindê ku rêkeftin gel hikimeta Herêma Kurdistanê çêbibîtin. Baş e ew kesên taybetî jî serokwezîrtî kirî yanê kes hatîne guhorîn, demûçav hatîne guhorîn lê heman siyaset e, siyaseteke yanê ya dijminkariye li beramberî Hewlêrê, li beramberî Herêma Kurdistanê. Ev yek çi nîşan de? Baş e eger wisa berdewam be ji bo îro pê de Hewlêr danûstandina hem gel Bexdayê bike yan jî divê aliyê sêyem nava danûstandinan de berhev bi her weke Serokwezîrê Herêma Kurdistanê bi xwe jî êmaje pê kirî. Helbete yanî me gelek cara bas li hindê kiriye ku ew kêşet navbeyna Herêma Kurdistanê û Bexda de li ser esasê destûrî yanî madê 110 û ew hef neh desthilatê îtîhadî li gel madê 114 heft desthilatê hevpêşk û pişingê madê 115 yanî desthilatê Herêma Kurdistanê ev esasê karkirina me ne û ew stratejiyeta Herêma Kurdistanê gelek ciwanî birêve dibetin yani dibête em dê rêk kevîn bes esasê wê destûr bîtin li bîra me ye Dema cenabê Serok Mesûd Barzanî bas li hindê dikir ku em dixwazîn layenekê cîhanî yan netewê têgirtî bihête ser vê kêşê bi rawestît. Ewroke jî bi rastî bo me geleka giring e. Ev rêkeftinê çi dibin navbeyna hikmeta herêmê û hikmeta Bexda de? Layenek hebî bi dirista hîç ser rawestî çunku ew muxalefet tê de têne kirin cihê daxe yanî Mirov bas li nidê biketin, xelkekî tîhama Herêma Kurdistanê biket ku bi cih nayînît. Ez ê bes nimûnekê bêjim. Me rêkeftin hebû li sala 2019 li ser muwazenê ku 453 milyara bo me virêkin. Di sala 2020 de tiviya ku heman rêkeftin ba. 2020 de hikûmeta Iraqê ev bi cih neyna. Êdî kî muhaseba wî ket yan ji kî dibê babo tu yê xeletî tu yê şaşî tê de kes nîne. Ji ber hindê jî ew daxwaziya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê kî bi rastî gelek mantiqî ye û cihê xwe de ye. Evro ke divêtin terefek hebîtin vî tiştî diyar ket. Ez careka dî dubare kem axiftina geleka can ka Qubadî encûmenê nîneran da gotî. Gotî ew qanûna we derê xistî. Qanûna pirkirina yanî qerzî bo pirkirina Kurthînanê gotî em wê qanûnê razî ne hîn wek encûmenê nîneran dîfaê ji yasa xwe bikin û werin sehkenê ku çawa tête bi cih înan. Yanî bi rastî me mewzuê siqetê li cih înana rêkeftina li gel Bexda yanî cihê hindê ye ku mirov bas lê ket ku di çawa em şên wê bariyê peyda keyn. Bi giştî gele cara welatî vê gazindê dikin. Nûnerên herêmê hîn weke nûnerên Herêma Kurdistanê li Bexdayê ne. Bo çi hîn bi xwe bi taybetî jî van danûstandinan nakin, van pirsgirêkan çareser nakin yên peywendiyên di nêvbeyna Hewlêr û Bexdayê de. Bo çi bigehte wî astî herdem şandên herêmê serdana Bexdayê bikin, li dawiyê jî rêkeftineke wisa nekirin, neyê kirin ku di berjandiya welatiyan de be. Baş e li vê derê erkê we çi ye li Bexdayê? Demê bêt em ê veger yanê di biryareke wisa bê dayîn eger wisa berdewam be hîn jî vekişin li Bexdayê tiştekî wisa trêkê dide hebe eger peywendî wisa berdewam bikin. Pirsyara gelekî cihê de çunku gelek xelkê me hêwa şivan yanî pirsyar dike dibêjitin erê rolê we çi ye. Bi rastî em bila baş bizanîn yanî em li wêrê ne take kesên şûl dikeyin her yekî ji me girêdayî fraksiyona xwe ye girêdayî qiyada xwe ya hizbê ye û li ser astê Herêma Kurdistanê em neşên tecawizê pêngavekê bikin bo me nehat bîte destnîşankirin yanî rolek nebîtin em tê de dirsayî xwe bînîn ji ber hindê jî em wekî her pêşmergeyekî sinora de yanî serkirdayetiya wî ka çi rêkê bi xweş ke çi erkî dide tê em wê bi cih tînîn. Bo me jî geleka giring e bi rastî yanî em şên rolê xwe tê de bînîn belê li dîf wê planê û stratejiyeta ew hikûmeta Herêma Kurdistanê danîtin û me pê xweş e wê bi cih bînîn. Nuke bi rastî karê me yê serekî ew e carê ragihandinê de Wî tiştî bo xelkê Iraqê bi taybetî diyar ke ka kêşa me ya serekî çi ye an doza Herêma Kurdistanê çi daye. Du, wan peyamêt me yên bi rêka fraksiyonê serkirdayetiya Herêma Kurdistanê yan jî layenê dixwêt hizbî agehdar kein ka çi rewş diguzerît yan jî çi diqewimîtir di saha siyasî ya Iraqê de. Hîn Bexdayê ne hîn zêdetir haydar in ka dil pêşeroj de çi rê bide taybetî jî girêdayî sala 2021 ê hem axiftinên Quba Talebanî cêgirê Serok Wezîran Hem jî axiftinên gelek parlamenteran wisa ne ku saleka bi zehmet li pêşiya me ye. Welatî jî gelek yanî êmaje ji bo van axiftina kirîne. Ev sala bi zehmet dê çi be? Taybetî jî ji aliyê darayî ve û ji aliyê ewlehî ve. Xelk çawa haziriya bikin eger wisa be? Tama rewşa aboriyê diyar e ku dê li Iraqê rewşeke aboriyê ne ya saxlem dê birêve çî. Taybetî piştî Hikûmeta Iraqê Wezara Malî hindek biryar dayîn bi taybetî kêmkirina Buhayê dînarê ku dê kartêkirineke rastewxwe di nav xelkî û di nav cadê û bazarî de ketin. Wekî dî zêdekirina zarîba yanî baca li ser hindek mûça û kêmkirina hindekê dî yanî şemî laya ve siyaseta rêvebirina ku ew hizir lê dikin ku ya çaksaziya bi rastî bo hindê ye pitir hawlatî yê zarîba wê det yan jî ziyan pê dikeve. Dahatê Iraqê nehate rêkxistin. Heta nûke jî zalbû li ser ser sinora û li ser livîna bazirganî û ew bacî û ew risûmatê ji sinora tên heta nuke yanî eva Mistefa Kazimî hatî heta nuke evî berêzî neşiyaye kontrolekê li ser ket yan jî wî dahatê xwe li ser zêde ket. Her wesa gelek babetê teyne girêday firotina neftê dahatê nav xwe yî bi xwe jî yanî evana hemiya Wek pakêc li ser şûlnekira hikûmeta Iraqê ya mayî bi qerza wergirtinê ve kêmkirina mûçê xelkî we bilindkirina buhayê dolarê. Ev jî taban kartêkirinê li ser hawlatiyê sade û mûçe xoran diket. Bes siyaseta aborî iqtisadî ya Iraqê eger wisa birêve biçît bi rastî Doktor hemî êmajet xirab in ji bo sala 2021 lê ez taybet behsa hilbijartina bikim. Eva têtekirin taybet bangêşe ji bo hilbijartinan her yek ji aliyê xwe ve taybetî jî bi dijayetîkirina Kurdistanê Dengên xwe zêde bikin yan jî ev aliyên nûke deselatdarî destî de rêkê nexweş dikin da ku hilbijartin neyê kirin. Kîşkî ji vana dirustir e. Dibîtin her du sînaryo berçav bin. Ez ê tiştekî dî jî bêjim nike Encûmenê Nîneran û layenê siyasî biryar da ku encûmenê parêzgeha nemînin. We bi yasayekê de ev tişte taban tê perand. Em hemî zanîn ev jî dijî destûrê ye û ji ber nebûna dadgeha îtîhadî. Ev yasa heta nuke neşiyaye bi diristahî tane lê bihête kirinê. Nuke li fikrek yan hizrek di nav layanê siyasî de heye. Yê yasayekê dirist kin bo encûmenê di parêzgeha bo hindê ku bîne nav perlemanî de dengê ser bidin. Di paşa rojê de encûmenê nîneran û encûmenê di parêzgeha hilbijartinê di wan pêk ve pêne kirinê. Ev e eşlayekî ve ku îhtîmal e heyva şeş de ew hilbijartine nehêne kirinê pîçekê wê ve biçin. Bes wek biryarek giştî ez bêjim hemî layan tirêkên ku hilbijartin zî pêne kirinê و carê ev tête bikarînan wek kartek bo propagandê heşnûke yanî her layanek dibêt ez im yê hez dikim guherîn bête kirin û ez hez dikim ev yanî ev şihna siyasî yan jî ev nexweşiya îdarî di Iraqê de çareser bît û ez wek layan tê de me. Du, babetê Herêma Kurdistan hemî gava wekî kartekê hazir e li ber dest e tête bikarînan ji layê layanê siyasî ve, layê îlamê ve, layê her kesekî ve bo hindê ku niştîmaniya xwe û xilasa xwe bi welatê xwe diyar ketin. Karta dî karta Emrîka ye welatiyê biyanî û yanî ev ev tiştê wisa. Bi rastî bangeşa hilbijartina li Iraqê ya dest pê kirî ne nû ke îhtîmal ev e du heyv pitir e dest pê kirî û her wisa haziriyê têne kirinê ka dê kî kî bi ser kevî kî ne ser kevî tehalûfa cî ka dê çawa bin. Kurtî ta ke hevpeymana Emrîka ya bê pirsgirêk Kurd bûyne. Heta nû ke jî her Kurd in lê Ew jî bûye hevkêşeke aloz ji bo Kurda çawa teamulê bikin. Bo nimûne gefên Amerîkayên dijî Îranê wet ke Îran zexteke zêdetir li Iraqê bike dijî Kurdan piraweste. Vê beynê de Kurd çawa serederiyê bike? Dibîtin yanî ta radekî yanî Kurd hewl den yanî hem tewazinekê bêxine navbeyna peywendiyê xwe digel Amerîka de û ligel Dewletê diyê herêmî jî Îranê û Tirkiya jî ya. Her wisa divêtin Herêma Kurdistanê senga xwe di nav Iraqê de ragirîtin û gelek cara serkirdayetiya Herêma Kurdistanê bas li hindê kiriye. Gotî ew biryara li Bexda derdikevîtin bo girêdana peywendiya li gel Amerîka bangî her helewatekî bi Herêma Kurdistanê pêgîr e. Bes di vê qonaxê de çunku qonaxek bi rastî hestiyar e û guhorîn tê de çêdibin. Yanî hindek biryar bi lez û bi hestiyarane têne dan li ser esasekê atifî. Ji ber hindê Herêma Kurdistanê yanî di vê re de yanî pîçe xwe radigirît heta roniyeka dirist li ber çavê hemî layanê siyasî derdikevîtin û mirov çê dibêjîtin yanî ev pêngaveka yanî nerenî û îca yanî erenî û îcabî ye bo Herêma Kurdistanê ku bişêtin vê tewazinê heta nûke ragirîtin. Dibîtin hinde layana jî zerîba wê bidetin bi taybetî ku em zanîn yanî du berekî heye nabeyna Îranê de û nabeyna Amerîka de di Iraqê de. Doktor Diyar Teyib endamê Civata Hunerên Iraqê bi awayekî raste xweş dû kê digel me de bûn. Zor spas bo doktor.